Rojekî ji roja yekşemê şeytan got ez ê îro ji xwe re îsrehet bikim, ez tiştê xerab nakim. Ket rê û westiyayî bû, hat di binê darekî de pala xwe da û xwe dirêj kir. Got ez îro eleqa xwe ji însana naynim, ez wan bernadim hev, ez fitnê naxim nav wan. Çendekî ji xwe re di binê darê de îsreheta xwe kir, dît ku dengek ji ber serê wî tê. Serê xwe rakir û li pişt xwe rên dît ku wa golikek bi darê ve girêdayî ye û ew ben di stûyê wê de şidiyayî ye û golek jî aciz dibe û xwe dibe tîne di pişta darê de eziyetkî mezin dikişêne. Şeytan jî got ev golika ha gune ye, ez ê benê stûyê wê parîkî sis bikim. Bira ji xwe re rehet be. Lewra îro min gotiye ez zerarê nadim tu kesî. Şeytan rabû benê stûyê wê golikê parîkî sist kir û got bira ji xwe re rehet be. Gava benê stûyê golikê sist bû, golik ji ben xwe xilas kir û reviya çû bal diya xwe. Jinikekî şîrê çêlekê didot, golika wê jî bi darê ve girê dabû ji bona rehet wî şîrî bidoşe. Dema benê stûyê golikê sist bû, hema xwe ji nişka ve ji wî benî xilas kir û reviya hat bal diya xwe. Dema reviya hat, jinikê jî şîrê golikê dotibû û satila xwe tije kiribû. Ku ev golik wisa bi rev hat û xwe avêt guhanê çêlekê, xwe li satila şîr xist, ew satil tim rijand. Ê jinik jî aciz bû. Ev satil da destê xwe û heta Xwedê qewet dayê satil li serê golikê xist û golik li erdê dirêj kir. Golik mir. Û vê çêlekê dît ku golik miriye, hema ji paş ve pehînek li singê wê jinê xist, ew jin di erdê de dirêj kir û kuşt. Piştî mudekî hindik mêrê jinikê derket dît ku wa jina wî li erdê miriye, hema çû malê çifta xwe anî û got bi Xwedê ev çêleka ha madem jina min kuştiye, Ev çêlek ji min re nabe. Bo terqîna çifta wî berda çêlekê û çêlek kuşt. Dengê sîlehê ku li hawirdor bela bû, xezûrê vî zilamî derket derva dît ku wa zave çifte destê wî de berdaye qîza wî. Ew jî hema ji hêrsa çavê wî tarî bûn û çû malê çifta xwe bi dîwar ve jê vekir û anî. Hat ewî jî çend dest Berdan zavê xwe, zavê xwe kuşt. Bavê vî zavê jî li malê rûniştibû, ewî jî dît ku wa xezûr çifte berdaye kurê wî, hema ewî jî çifta xwe raiştê û hat derva, çend destê baş berdan wî xinamiyê xwe û wî kuşt. Birayê vî xezûrê wî jî li malê bû, derket ewî jî çifte da destê xwe hat berda bavê zave. Piştî wê. Hinek ji wê malê jî derketin û bi sîleha berdan van û çend mêrê din tera kirin. Hinek ji vî alî dîsa derketin, çifte dan destê xwe û berdan vanê din. Çend mêrê din jî tera kirin. Yek ji vî alî û yek ji wî alî nêzî 14 heba hatin kuştin. Êdî bû qêr û qerebalix di nav wan de bû hewarî û gazind û bi dengê bilind bihevçûnekî mezin çêbû. Hinek hatin got heyra ka we çima ev mesele wisa kiriye, we çima hev kuşt û Dawa we çi bû bi hev re? Hinekî got heyra wela va mesele got tev li ser vê golika ha qewimiye. Bi xeletî ev tiştê ha tev qewimîne li we. Ev kuştina ha tev bîla sebeb bûn. Tu sebebkî mezin li erdê tune heta ku we wisa hev tev ji hev dan kuştin. Êdî hinek ji wan ketin navceviyê, hinek vanê rîspî gotin heyra wela ev mesele tev bi xeletî çêbûye, ne'lel şeytan bînin û tev ji vê qetlê berdin. Piştî ku evî ne'let li şeytan anî, şeytan jî li wê derê bû, ev tiştê ku peyda dibin teva bi çavê xwe dibîne. Şeytan berê xwe da qemerayê, got a ji xwe re lê birênin gelî temaşevana. Destê xwe dane ser wîjdana xwe û bibêjin, ka min çi kir? Min got ez ê qincîkî vê golikê bikim, bira ew jî aciziyê nebîne, ji vî benê şidiyayî bira rehetsiz nebe, got parîkî min benê stûyê wê sist kir. Ji vê zêde ka bêjin min Çi kir? Ev kuştina hat tev ewan kir û paşiya paşî dibêjin le'net şeytan bê. Ka hûn bibêjin ev le'net kî ji me heq kiriye? Gelî birana em tim û daîm em xetayê mezin dikin, em êdî kesî nabînin ku em vî sûcî bavên stûyê wan ji xejî şeytan û hema em dibêjin ne'lel şeytan bê tev şeytanê le'în wisa kir. Çawa ku Xwedayê Teala dibê hifza xwe ji şeytanê cinnî û ji şeytanê insî bikin. Baweriya we ji Xwedê bê, şeytanê insî 100 cara ji şeytanê cinnî xerabtir e. Lewra şeytanê cinnî weswesê dide însana, lê şeytanê insî hem weswesê dide wan û hem jî bi destê wan digire bi bal xerabiyê ve dibe. Çi fitna mezin hebe ji şeytanê insî peyda dibe. Beriya hûn lehnetê li şeytan bînin, pêşî li xwe binêrin. Êdî Xwedayê Teala hifza me ji şeytanê cinnî û ji şeytanê insî teva bike.